Kêşeya di navbera du aliyan li ser arîşa erdî, gihiştiye wê radê welatiyên gundê Çemsîrmû ser bi qeza Zaxo. Xirvebûnekê encam bidin û mîna welatiyên gundî jî dibêjin, Ji aliyê kesekê bala destê deverê, dest bi ser erdê me de hatiye girtin. Ev erde, ev 75 sal e erdê me ye. Em felah in ser vî erdî. Wê gavê mala Mihemed Ehsan bi navê hikûmetê bi navê wezîriyê tehdayê li me dikir. Ev erde hemîş me stand, ev partiya henê û ev ê henê maye ev cinîk e û ev sexerî ye. Wê gavê çi nema ev e hemî bi navê îstîsmarê kere qet'e û firot kere pare berê xwe de ev ê ev qesê tenê hemî xwedê wekîlê min te bitin êk vêkî avakî hemî sexerî neyê wî ye. Min bapîrê min ez bi xwe hê ez jî pîr bî. Ev e 60 sala emrê min şû 60 sala ez bêrê ji bilî bab û bapîran. Û nokê tehdayê dikin hîn nakin tedeqelê tê de nakin. Destê me jê dikêşe cihê gova nîne cihê gova nehêlam cihê govê xwe ava kin cihê govê me xira kin herin bin va vêrê ha vêrê xira nekin ha singekê li vêrê nequtin ha li vêrê vê nekin kuro sexeriye neyê babê te. Belediye bitiye şebiye. Me destê me de me wakî cinîk ez ê rabîm çoyî me daristanê û nahiyê û zîraê û qeymeqamiyê emrê day min resmiyen bo xwe sîm bika. Min sîm kirî wê gavê men'a kirî babo. Ne la xwe la ma veya me ez vê zan. Ev erdê xirvebûn ser hatiye kirinê, kompanya cêbecêkar destîrdan ji Rêveberiya Giştî ya Berhênana Duhokê wergirtiye ji bo dirustkirina şiqe û vîlla. Nûnerê kompanyê jî vê kêşiyê bo şaşiya fermanberekê Rêveberiya Çandina Zaxo vedigerîne. Me dest pê kirî em ê çûyne xwarê xwarî meşrûê me şari'ê divekirîn û dê cihê vîla çêkeyn û îmara. Nûke şaşiyeke çêbî navbeyna me û gundiya. Gundî dibêjin ev e erdê me ye. Ew jî çêbî ji xeletiyeke muwezifê zîraê ku nedizanî ew erde yê nav xerîta meşrûî de. Gundê Çemsîrmo dikeve ser nahiya Rizgarî û beşek ji wî erdê mîna welatiyên gundî dibêjin, Erdê me ye lê di nexşeyê de di projeyê kompaniyê de ye bo avakirina şiqe û vîlla û her du aliyan destîrdan wergirtîne. Xelkê gundî destîrdan ji Herêmdariya Zaxo wergirtîne bo percankirina erdî û kompaniyê jî destîrdan ji Rêveberiya Weberhênana Giştî ya Dihokê wergirtiye û Nûnerê kompaniyê jî vê kêşê bo şaşiya fermanberekê çandina Zaxo vedigerîne. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.